Kobanim çar dergeye li hemî dergan neyar heye. Guhdayên birêz, berdewam li pêşkêşkirinî bernameyên Kurdî ji Radyoya 2000 FM derbarî rola hêza pêşmergeyan li Kobanê, moral û şerê wan li dij DAIŞ û hin babetên din em ê hevpeyvînekî tev fermandarê hêzê pêşmergeyan ya berê li Kobanê Neqîb Şîrwan Spîndarî bikin ku ew niha ji Başûrê Kurdistanê tev me ye li ser xeta têlfûnê. Ala bilind kin ezmane berxwedane li Kobanê, Kobanê, Kobanê. Kekê Neqîb Şîrwan spas bo dem û beşdariya we li vê pevîna tev Radya 2000 FM li Sydney Australia. Wekî zanî çûna hêza pêşmergeyan ji Başûr bo bajarê Kobanê bi gavekî dîrokî hate binavkirin. Wîn bikanibin ronahiyakî li dema mayîna we li Kobanê bidî me û guhdaran. Zor spas bo cenabê we. Xwedê çûna me bo ya pêşmergeyê bo Kobanê rast e tiştekî dîrokî bû. Yanî eku cab daye me û gotiye me dê hin çine Rojava û dê harîkariya birayê xwe Kurd ken li wê rê. Gelek em pê xweşhal bûn û keyfa me gelek hat. û em çûne berefêrê ve çûn yanî heş ku em li başûrî beramberî DAIŞ rastîn me rolê xwe bicihîne û me horî birêt xwe şervan kir yek YPK YPJ û wan ser bilindî çûne wêrê. Wekî em zanin şerê li Kobanê zor şerekî mezin bû, him hêzên pêşmergan, herwa hêzên Yeketiya Parastina Gel û herwa alîkariya firokên hevalbend zehmetîn herî mezin li şerê we li dij terorîstên DAIŞ li Kobanê çi bû? Bi Xwedê zehmeta mezin wê rêzvanê gelek tişt bûn. Êk Ya bo min gele nexweş min sivîl wêrê dîtin bê xwarin û bê vexwarin û bê ewdî bûn gele qusîrî lê bûn yanî şervana alîkariya wan kir me pêşmergeyê alîkariya wan kir dilê me gele bi zaroka van ma ev şeko dibêjin ji rexekî ve rexê duyê ve Me şerê giran li wêrê hatine kirin bes xoragiriya şervana û pêşmergeyên qareman û firokê hevpeyman me şerê hêrişê giran me şikandin û elhamdulillah yanî ew 47 rojê ez li wêrê me serkeftinên mezin dest xwe veyînan yanî ekan geştine wêrê. Teqrîben 40 45 sadê ji destê şervana û pêşmergê hêza bû. Eko em hatîn yanî ji du gereka ji destê bize lepadana ma bûn. Ew jî cemaetên me çûne wêrê û sê roja ema Kobanê temamî rizgar bû. Baş em wekî em zanin ta niha hêzên pêşmergeyan li Kobanê ne û tev şervanên Yeketiya Parastina Gel şer dikin. Bi bîr û baweriya we ta kengî wê hêzên pêşmergeyan li bajarê Kobanê bimînin? Xwedê ez çi bime te dîtina min em dimînin li vêrê ji ku Bo min diyar bû ku ferqî mabeyna Rojava û Başûrî nîne. Yanî çawa nûke YPK û YPJ û PKK alîkariya pêşmergeyê li Başûrî dikin. Pêdivî ye em jî wisa li pêşmerge li Rojavayê alîkariya şervana bikin da çi ferq û cudayî nehête kirin û da ev cîhane xirb zanîtin. Ku em destekîn û em ê ku di nav berdin. Baş em kekê Neqîbê Şirwan wek em zanin ku ev cara yekem e wîn darine Rojavayê Kurdistan û darine bajarê Kobanê wîn nêzikî 47 rojan li bajarê Kobanê li dorpiştê Kobanê man we şerekî giran kir we ew herêma û miletê Kobanê çawa dît? Xwedê miletê Kobanê xelkê Kobanê gelek keyfa me pê hat xelkê Kobanê Wekî dibêjin xelkekê xas e yê special e yanî em çi bêjin yanî gelek xweragirin û gelek şervan in yanî me dît Kobanê xelkê Kobanê xwe nav YPK û YPJ de bûn barabtir xelkê Kobanê bûn û şer giran kirin û xwe ragirt û heta nûke jî em bînîn piştî Kobanê rizgar bûyî serekê serekê bilind hatine di Kobanê de û yê paqij dikin Kobanê û. İnşallah dê avadan bin Kobanê yanî min dît xelkê Kobanê gelek gelek yanî pê serbilind bû. Gelek spas lê ez dikanim bêjim ku çûna pêşmergeyan bo Kobanê ciyekî xwe yî mezin heye li nav dilê miletê Kobanê. Baş e berêz Neqîb Şirwan niha em bên Başûrê Kurdistan ha wek em zan Başûrê Kurdistan û li Iraqê jî şerekî mezin û giran li dijê terorîstên DAIŞ berdewam e bi taybetî Li Kerkûk û Şingalê li Başûrê Kurdistanê rewşa herî dawîn li Başûrê Kurdistanê li şerê li dij terorîstên DAIŞ çi heye? Xwe li Başûrê Kurdistanê elhamdulillah ke şivîde ku ez ku cenabê Wezîrê Pêşmerge Mustafa Qadir li ser axiftî 95 sadê ev tabi'ê madê 140 hudûdê Kurd da Xaka Kurda xir meya safî kirî yanî ya paqij bî. Micerred yê maya li wêrê Şingarê, Şingarê jî îşte çi emrêt eskerî cenabê serokî nedaye. Heke di hêreşeka berfire benê îşte emir nedaye cenabê serokî. Û Tilkêfê ya may û Beşîqa ev hesê cihêt may ew jî îşte emir bûne hate wekî dî ji Celewla bigire heta Şingarê. Xaka xaka Başûrê Kurdistanê ya paqijbîn û topên sadê. Fermandarê Hêzê Pêşmergeyan yê berê li Kobanê Neqîb Şîrwan Spîndarî em we gelek spas dikin bo dem û beşdariya we li vê pevînê serkeftinê bo kar û xebatên we daxwaz dikin eger dawî hez dikî tiştekî din bo me û guhdaran bêjî fermo. Ez spasiya cenabê te dikem taybet û ez çavê hemî Kurda li Ustralya maçî dikem û bila Kurdên Ustralya ser bilind bin yanî ku ew Kurd in. Bila bi wan diyar bît ku vê neqlê Kurda serê cîhanê xirê bilindkirî li beramberî van terorîstên DAIŞ. Û bi wan bila diyar bîtin ku Kurd serê xwe naçemînin bo çi kesekî ku bêt pê xwe dirêj kete di xaka wan de û ez çavê hemiya maçî dikem û bila careke di ez dubare dikem bila serbilind bin ku ew Kurd in û ji axa Kurdistanê ne. Gude Berîz we guhdara hevpeyvîna Çev Neqîb Şîrwan Spandarî kir fermandarê hêzê pêşmergan berê li Kobanê ku ji Başûrî Kurdistanê tem mebû ser xeta telefonê. Hunermend Hesen Şerîf û strana Kobanî. Nekevî Kobanê em westiyan karê me şikestin û revîn. Zarokêd me hêtîm axa me agir û xwîn ey Kobanê ez li bextê te li torê Kurdistanê nekevî nerevî sist nebî li meydanê bibe qaremana di dîrokê de rûpela serbilindiya xwe diçîne Kobanê bibe siwara bey tirs li meydanê şûrê xwe dihejîne. Ey Kobanê, ez li bextê te li torê Kurdistanê nekevî, nerevî, sist nebî li meydanê. Kobanê tomar ke serpêhatiyên şervanan, keç û xortên Kurdan Rostemê li meydanan. Kobanê tomar ke serpêhatiyên şervanan, keç û xortên Kurdan Rostemê li meydanan. Her bijî tu Kobanê.